Li Diyarbekirê li Komeleya Lêkolînê ya Ziman û Çandên Mezopotamyayê MED-DER'ê bi çalakiyekê pêncê Cotmehê Roja Cîhanî ya Mamostayan hat pîrozkirin. Di çalakiyê de mamoste û rêveberên saziyên perwerdehiyê bertek nîşanî helwesta dewletê ya li ser ziman û çanda Kurdî dan. Hevserokê MED-DER'ê Rifat Ronî got, di sala 2006 an de gelek sazî û rêxistinên çand û zimanê Kurdî hatin vekirin. Lê piştî 10 salan dewletê rê li ber kar û xebatên Kurdî derê û saziyên din girt. Bi rik û inyat em dibêjin ku vê zimanê, vê çanda vê civakê gerek zindî bibe, gerek ev ziman bibe zimanê fermî û zimanê perwerdehiyê. Eger Tirkiye dibêje ez welatekî demokratîk im, divê di serî de zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdehiyê û her wiha jî wekî zimanê fermî jî bê pejirandin qebûlkirin. Di van salên dawiyê de hejmara pirtûkên Kurdî zêde dibin. Li gorî wêjekaran bi vê yekê pirtûkxaneya Kurdî dewlemendtir dibe. Lê hejmara kesên ku Kurdî dixwînin ne di astekê baş de ye. Wêjekar dixwazin Kurd zêdetir balê bidin xwendina zimanê Kurdî. Hevseroka Komeleya Wêjekarên Kurd Siltan Yarayê got, divê Kurd wekî Ehmedê Xanî bi rihê neteweyî li çand û zimanê xwe xwedî derkevin. Wêje hevpar e a her kesî ye çawa Ehmedê Xanî bê bi rihê neteweyî nivîsandiye bang li Kurda kiriye. Em jî wek Komeleya Wêjekarên Kurd em dibêjin kî bira Kurdên Kurdî hez, wêje hez bê cudahî li hemû berhemên Kurdî xwedî derkevin û ku asta Kurdî jî derkeve pêş li destanên Kurdî xwedî derkevin. Bi taybet jî tu lê dinêrî van neteweyên ku bûne netewe derketine pêş bi destanên xwe, bi wêjeyan xwe derketine. Di çalakiyê de rêveberên komeleyan dan zanîn ku zimanê Kurdî di nava zor û zehmetiyan de gihiştiye vê qonaxê, lê bi saziyekê tenê ev têkoşîn naçe serî. Divê Kurd li zimanê xwe xwedî derkevin. Sazî û rêxistinên Kurdan zêdetir piştgiriya çand û zimanê xwe bikin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir. Avê bîne wez bê çime tunan pêşe wesê wime werhê.